Dema ku mirov ji jiyanê bar dike û diçe li ber destê dilovaniya xwe de, mirov di jiyana xwe de çi kar kiribe, bi tenê ew kar wek bîr anîn û erşîfekî, di hiş û ramanên dilê dost, heval, civak û miletê xwe de dihêle. Nexwasim ku mirov jiyana xwe ji kok, ziman, nete û doza miletê xwe re terxan kiribe. Dibe jî ku gelek caran mirovên wisa ronakbîr û rewşenbîr di jiyana xwe de neyên xelatkirin. Lê wek stêrkeke geş, wek bîr anîneke herdem sar di dilan de dimînin û tên xelatkirin. Mamosta û xebatkarê Kurd Tewfîq Abdilmecîd, endamê desteya rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, piştî çend rojan ji krîza dil got encamê de awayekî lezgîn ji bo nexweşxaneyekê li Îstanbolê hata veguhestin û mana wî dibin çavderiyê de ta 48 demjimêran. Roja înê 12 meha dehan 2018 dilê mamosta Tewfîq Abdilmecîd yê pak û nazik rawestiya. Koça dawî kir biryara roja şemiyê êvarî termê wî yê Îstanbolê bigihêje hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û beşdariyeke berfireh yê serkirda kadir alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, herwiha serkirdeyên partiyên Encumena Niştimaniya Kurdî Nûneretiya Herêma Kurdistanê, kerwanê merasîma cenazeta Xwedê Jêrazî serkirda Tewfîq Abdilmecîd ber bi qamişloka Rojavayê Kurdistanê ve biçe, da ku li ser xaka qamişloka Evînê bi xakwere spartin. Mamosta Tewfîq Abdilmecîd temen 66 salî bû. Ji biçûkaniya xwe ve wek xebatkarekî wefadar xizmeta miletê Kurd û doza Kurdî dikir. Nêzîkî 35 salan mamosta bû. Piştira xwe ji ragihandina partiya xwe re Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vala kir, da ku bi hemî guhpêdan û pisporiya xwe medyaya Pedekesê û rojnamaya Dengê Kurd ku niha bi Kurdistan tê naskirin pêş bixe. Karî bû bigihîne asteke pir baş ku ew rojname bû cihê şopandin û guhpêdaneke mezin ji aliyê xwendevan û nivîskaran ve li Rojavayê Kurdistanê û dervê welat. Mamosta Tewfîq Abdilmecîd mirovekî rewşenbîr û pir zîrek bû. Alîkariya gelek nivîskar û helbestvanên Kurd kiriye û li ser berhemên wan yên wêjeyî rawestiyaye li wan vegeriyaye û serrast kiriye. Bi sedan karên nivîskaran dibin serpiriştiya wî de derbas bûne. Mîna hêviyên birçiya, jin û jiyan, herdû karên helbestê yên helbestvana Kurd Hiyam Abdurrahman serkirdeya Pedekesê û ji bîlî wê jî bi dihan berhemên wêjeyî dibin destê wî re derbas bûne. Sala 2004 li gel hin nivîskarên Kurd hevbenda nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê ava kir wek yekemîn saziya sendîkeyê ji xwedanê pînosan re û ji bo wê rastî gelek fişaran ji aliyê rejima Sûriyê hin aliyên din jî hat. Endamekî Encumena Emîndarên Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyê bû sala 2006. Mamosta Abdilmecîd yek ji mamosteyên ku bi hezaran keç û xortên ciwan li ser destê wî fêrî xwendinê bûne di asên seretayî, amadayî, navendî û kulîjan de û yek ji kesên xwedîrol û bandor bû li Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Mamosta Tewfîq ji dayî bûyê sala 1952 ji gundê Evgîraya ji malbata Eko ji xelkên bajarê Qamişloyê mala wî li avahiyên endizyaran e, herwiha ji hoza Qeregêçî ye. Abdilmecîd ji sazînerên Yekîtiya Giştî nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê xwedî bawernameya majistêr di ragihandinê de ye. Beriyanha nêzîkî 4 salan berpirsê rojnameya Dengê Kurd ku niha bi rojnameya Kurdistan tê naskirin bûye. Jîgirê serokê sernivîserên pênosa nû û endamê rawêjkariya wê bû. Bi sedan gotarên wî bi zimanên Erebî û Kurdî hene. Du malper û rojnamevanên Kurdî de hatine belavkirin. Bêtirî 40 salî xebat di ber doza Kurdî de kiriye û di berdewamiya kar de jiyana xwe ji miletê xwe û rêbaza Kurdîniyê re terxan kirbû. Herdem di gotar û nivîsên xwe de dinivîsî Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî, tu caran Serok Mesûd wekû Serokê Herêma Kurdistanê bi tenê pesend nedikir û digot paşa roja Kurdistana yekparçe dê li ser destê Serok Barzanî be. Baweriya wî pir bi rêbaza Barzanî dihat. Serkirda Abdilmecîd bavê Nîro de di gera nihan de ya konferansê Pedekesê endamtiya Komîteya Navendî bi destxist bû. Piştî konferansê dihan bûye endamê rawêjkariya Pedekesê. Berî ji Qamişlo derkeve rastî gef û fişareke din hatibû. Lewra bê çarma ku ji bajarê Qamişlo dûr keve û berê xwe bide Îstanbolê ku li gel malbata xwe li wir dijî. Tevî ku Xwedê Jêrazî mamosta Tewfîq Abdilmecîd bawernameya majistêr wergirtibû, lê bihêvî bû ku doktora bi dest bîne. Hêvî dikir ku ber hemû karên xwe yên li ser dirêjahiya temenê xwe yê wêjeyî çap bike. Lê destê qederê dirêjtir bû û ev mirovê hêmen û dilpak û wefadar ji nav me bir. Nûçeya koçkirina mamosta Tewfîq Abdilmecîd
دلی پرانیا کردین روژاوای کردستانی خمگین که روشکاند. به تایبەت هەڤالên wî ji endam kadir û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û dost û hevalên wî ji rewşanbîran û rûberekî berfireh li torên civakî de cihê xwegirtiye û hatiya belavkirin. Ku her kesekî têde behsa rewiştên wî yê kurdînî û wêjeyî dikir. Bibarkirina Mamosta Tewfîq Ebdilmecîd, kesayeta niştimanî û welatparêz, rewşenbîr, Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê yek ji kesayetên herî navdar û xebatkar ji dest çû. Lê bi kar û xebat û rastiya xwe dê bavên îro da di dilê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê bigiştî herdem sax bimîne.